Em ê zêdetir li ser vê pirsê rabiwestîn, Rêzdar Hacî Şivan ku bazirganeke ji Zaxo li gel me dibîtin. Kak Hacî Şivan dem baş û spas bo amadebûna we. Çend caran me li vêre behsî vê mijarê kiriye xuyaya berdewam diketin. Niha di vê berdewamiyê de çi gehandiye we, çi qas karîgerî li ser tevgera bazirganî çêkiriye? Silav, dem baş, spas birayê min. Bi rastî min vê te samacê bi xaleka dî bikim ku evroke rojeka ro wekî evroke de ku hêrişeka dirindane ya hovane li ser miletê me yê êzdî, birayê me yê kurd ku bi DAIŞ'ê li li Şingalê ku bi hezaran şehîd û birîndar û revêndraw hebîn. Em serexweşiyê li birayê xwe yê êzdî dikin û hemî miletê kurd dikin. Em hêviyê ji Xwedê dixwazin ku careka dî ev karesate bi serê miletê kurd û bi serê birayê me yê êzdî neyêtin. Birayê ezîz, bi rastî ev kêşe wekû hikûmeta Iraqa Federal kêşa hemî wexta bo bazirganiya Herêma Kurdistanê, bo Herêma Kurdistanê yanî bo her tiştekê li Kurdistanê bitin kêşê dirust kitin ku ev sîkodahenê ez bawer dikim heş reqemî ye ev sîkodahenê ku me ez bawer dikim ku kompaniya Herêma Kurdistanê me ev ku de me yê derê xistine ku em heta bişên malî derbas bikin bes ku ev nayê te wê mehnê ku kut me derê xist û xilas. Tu zanî birayê ezîz ev ku de tê te çêkirinê ku Sibe du siba ez ba dibêjim birayê xwe û ev ez nûke li vê rê jî dibêjim vê qenalê 24 de çiku we li ser xwe ser kêşa bazirganî hîn bi duristayî set kirinin ez destxweşiyê li we dikim. Ev ku da henê ku sibe du siba ku tê welê têtin ku ev malê derbasit bitin bo xwaro naverastê Iraqê dî vê kodê derbasit bitin. Sibe du siba ew malê tête Kurdistanê de em tewzî dikin ser Herêma Kurdistanê bêjim Hewlêr, Silêmanî, Helebçe van bajarê Herêma Kurdistanê ku ew wextî em pareyê hewale bikin bi rêka banqê ew didî vê kodê dê çitin ku ew malê me hinartî xwarû naverastê Iraqê ew ê bi tinê dê wekû kompanî bo me hesab kin. Bi ca ji bo hindê jî ke eve kêşeyeka gelek mezin e derxistina kodê nek bêjim zehmet e bes ev e pişt wê re yanî dê bo me wekû bazirgan kêşeyê zor mezin derêxitin. Baş e. Heta nû ke ew kêşe ji ngûra derkeftîne bi tehdîdî eger bi hûn bêjî çi ne? Çi guhertin çêkirîne? Bi taybet kengî piştî ku kodek çar hejmareyî bû kirin bi heşt hejmareyî ew ê çi guhertin çêkir? Kekê min tu zanê guhartin gelek heye nûket bazirganî de ez bêjim birayê xwe vê gavê ku em her malekê ev kompanyayê Herêma Kurdistanê ez bêjim li li Zaxo li Duhokê li Hewlêrê li Silêmaniyê her malekê derbas bibit bo xaro naverastî Iraqê vê gavê gumrik wê hate deynatinê rast e bi dîf wê kodê derbasit bitin bes gumrikek wê hate deynatinê Çawa em bêjin gumrika nêvdewletî, gumrika Îbrahîm Xelîl e, ewana ji vê gavê gumrikek deynane, gumrika seda mîsil, wekî hec ku gumrikeka nêvdewletî, li wêrê wê siyare çitin, wêrê wê texmînê dikirinê, wê gumrikê tê dikirinê, heta ew siyare derbas dibitin wêrê. Yanî siyare ji 1500 dolarî dest pê dikit heta 4000 dolar, heta 5000 dolar wê tête wergirtinê. Ev e kêşeyeka gelek mezin e. Heger ez bêjim ez wekû kompanyayê Herêma Kurdistanê berî nûke heyvê deh siyare dinartin, vê gavê du siyare jî neşê dibe nêrtin. Yanî ev hemî kêşêt mezin in. Yanî ev mesela heşt reqemî ev e ji tişteke ku belê. Belê bibûre nûke te behsî kir wergirtina pareyê kir. Li çend xalên sinûriyên gel parêzgehên Iraqê li gorî zanyariyên in ku ev sîsteme tê hête cêbecêkirin wata mamaleya li gel bazirganên Kurdistanê diket wekû mamaleya li deriyekî navdewletî tête kirin. Bi nav heger hebî bêjiye me kî ji xal. Kekê nûke ez bêjim em wekû wekû parêzgeha Dihûkê em nûke dizanin ku eva gumrikê deynane dibêjinê gumrika sedê gumrika şîmalî bi dîf axiftina wan a dibêjin yanî li wê dirê gumrikeke tê dikirinê bi dirustahî mal ka siyarê çi tê de ye eslen îhtirafê bi gumrika Îbrahîm Xelîl nakin li wê dirê gumrikeka dî dîf texmîniya xwe bes ez bo birayê xwe bêjim bi rastî jî ev e karê Heşdi Şe'bî ne ev e karê Wan kesan in ku yê dijminatiya Herêma Kurdistanê dikin, dijminatiya kompanyayê Kurdistanê dikin, ew kesen e yanî tu wekû bazirgan em tiştî tinêrin ku em çin wekû layenê hikûmî pisyarê lê dikin eslen xwe berî dikin ji vê tiştê, ev e çend kesek in vê tiştê dikin ku Herêma Kurdistanê lawaz bikin, bazirganiya Herêma Kurdistanê lawaz bikin. Wate Kak Hacî, eva tê te kirin hûn dibînin li sinûrên li gel hikûmeta Iraqê Hikûmeta Iraqê niye kesên dervey hikûmetê ne dikin? Yan bi agahiya hikûmetê ye? Kekê min, belê, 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 belê sedê sed ku ev kesê vê gavê vî karî dikin ne hikûmet e, bi xêr navê hikûmetê layenên dîke ne, wekû mafya ne, Heşd Şe'bî ne li wê dirê her çendekê kesek têtin bo xwe li wê dirê hindek para komik dikitin û çitin yêdî tête cihê wî. Bi rastî jî yanî eva nûke Iraqê wekû dewlet Bi rastî çu Siewîdiya xwe nemaye, çi dewlet nemaye, hema ew e bes li gel Herêma Kurdistanê, gel xelkê Herêma Kurdistanê van tişta dikitin. Baş e, ew ew. Lê li hikûmeta Iraqê jî daxwaz diketin ku xwe di sîstemê Esîkûdayê de tomar bikin. Ew jî bûwe astengiya wekû bazirganên Herêma Kurdistanê. Heta nûke li gorî ku tu agahdarî ji bilî kompanya we kompanyayên dî xwe tomar dikin yan çi dikin? Çawa mameleyê li gel wê daxwaziyê dikin? Belê, belê em îcbar kirine kekê, em îcbar kirine ku em vê kodê çêbikin li Bexda û em îcbar kirine her kompanyayeka vê kodê nebit neşêt parê xwe tehwîl bikitin. Bi rastî jî çiku ev malê he tu ji derve tînê, tu ji Çînê tînê, tu ji Tirkiye tînê, tu ji Ewropa tînê. Wextî te ev kode çênekir tu neşê pareyî tehwîl bikê. Ê tu îcbarê tu vê kodê çêbikî li Bexda, kompanya te ji te îcbar kirî te li wê dirê Qeyd kir tê xiste destê wan de. Yanî me vê gavê wek ku kompanya em bêjin em ketine destê wan de. Kengê bivê dê me hêxine lîsta reş de, kengê bivêtin parê me dê sekîn, kengê bivêtin malê me ji nahê li derbas. Bi rastî heve yanî arîşeyeka gelek mezin e. Hikûmeta Iraqa Fîdral yanî bi rastî miamleka wisa yê digel me dikitin wek ku dewlet. Ev ku da henê navbeyna dewlet bo dewletê de têt kirinê. Ne ku di navbeyna dewletekê de di parêzgehekê bo parêzgehekê tête kirinê. Bi rastî ev dijayetiyeka sor û sor e. Hikûmeta Iraqê wê li gel bazirganiya Herêma Kurdistanê dikit, gel xelkê Kurdistanê dikit, gel hikûmeta Kurdistanê dikit. Bi rastî jî ev e viya ba neyête kirinê li gel xelkê Kurdistanê û gel bazirganê Herêma Kurdistanê. Bazirgan Hecî Şivan ji Zaxo li gel me bûy. Spas bo amadebûna we. Mandî nebin.